Nuke ev em ê nav beriyê de. Ev e pêkêtin ji du jora. Ev ê cihê rêniştinê ye. Dîwankî min a çêkirî û piçekî şêwazekî kurdî jî min ê dayê. Ev e jî jora duyê ku pê ket matbax. Wextê korona hatî û em mayîne di mal de Min ez serî min yanî ples min hemî tişt pêtivî min bi xwe dabîn kir û wê fetrê ez ebe ji mal nederketim heta min teqrîben du mayê înay. Yanî bo min fetreka geleka baş bû. Boçî berî? Ji ber beriyê min jiyaneka li gel beriyê heye, bîrhatin min ê li gel beriyê heyîn. Sirûştê me yê pireş dara beriyê ku wekû dever gelek beriya lê. Û şêwê wê şêwekê endazeyeka ya geleka rêk û pêk e.